Şevanê Nêja ji ber ku Tirkiye bi awayekî eşkere bi hemû hêza xwe piştgiriya Azerbaycanê dike di vî şerî de lê divê neyê jibîrkirin ku hejmareke zêde ya hemwelatiyên Ermenî jî hene li Tirkiye hemwelatiyên wî welatî ne salên dûr û dirêje li wê derê dijîn di rewşeke wiha de hestên wan çi ne ew bi çi awahî berê xwe didine vî şerî niha em ê ji birêz Yetvart Danzîkiyan bipirsin. Rêveberê Giştî yê Rojnameya Agosê ye ji bajarê Stenbolê li gel min e dem baş birêz. Ez dixwazim ji we jî yekser wê bipirsim yanî çima gihîşte vê radeyê gelo hûn jî di wê baweriyê de ne destên derve di vê meselê de hene yanî mirov dikare bibêje şerê Azerî û Azerbaycan û Ermenistanê şerekî bi wekalet e? Vekalet savaşı olduğunu düşünmüyorum ama vekalet Ez bi xwe nabêjim ku weke şereke bi wekalet ye lê ew jî tê de heye. Mirov nikarî bi serê xwe bêjî şerê bi wekalet e. Lê hinekê jî pêwîst e mirov li dîroka vê rewşê binêrê ku piştî şerê nodan yê Qerebaxê bi dawî bû şûn de Azerbaycanê Azerbaycanê wisa hîs dikir ku ji wî şerî bin ketiye û wê demê Qerebaxê jî li ser xwebûna xwe ragihandibû. Hinek axên Azerbaycanê ketibûn destê Ermenistanê û Azerbaycan jî weke dewleteke nû ew aloz ji ber alozî û rewşa nexweş ya navxweyî ku bi xwe ew wisa difikirin nekaribûn ku bersiva pêwîst bidin. Ji salên nûdan heya niha agirbestek hebû ew agirbest berdewam bû, pêvajoyeke çareserî bi pêşengatiya Grûba Mînskê hebû lê bi vê pêvajoyê re jî negihîştine tu cihekê. Niha ev şer dihate çavrêkirin. Hûn dizanin ku meha Tîrmehê de jî çibû dema çend rojan şer çêbûbû îsal. Piştî ku Rûsyayê giranahiya xwe da ser rewşê ew şer bi dawî bû lê mirov dikarî bibêje ku eva hinekî weke provaya şer bû. Lewra Azerbaycanê ji ber ku difikire ku di şerê nûdan de binketî bûye û dixwazît ku firseta yekem de wê lewaziya xwe qapat bike. Hûn dizanin ku di van du sê salên dawiyê heta sê çar salên dawiyê de di bin navê hêzeke bi bandor a navçeyê de li vê herêmê pozîsyoneke destwerdanê ji bûna xwe esas wergirt û hûn dizanin ku li Sûriyeyê jî hinek navçe xistine bin kontrola xwe û beşeke wan a navçeyên Kurdan bûn. Leşkerên xwe şandine Lîbyayê û her wiha li Deryaya Egeyê hema em dikarin bibêjin ku ketine ber şerekê. Ji ber ku Yûnanistan endamekî Yekîtiya Ewropayê bû ev yek wisa hêsan nebû. Lê lê Azer ji Azerbaycanê re piştî şer û pevçûnên meha Tîrmehê hevkarî û hevahengiyekî gelek zêde çêbû. Şandên wan çûn û hatin weke wezîrê wezîrê berevanî û fermandeyê giştî artêşa Tirkiyê hatin û çûn, danûstandin çêbûn. Tirkiye jî di vî warî de em dikarin bibêjin ku Tirkiyê pîçekê Azerbaycan sor kir ku bikeve nava wî şerî ji vî jî wêdetir Tirkiye wan cîhadîstên li Sûriyê dibêjin ku birine wê derê beşdarî şer kirine û dema ku mirov li bi giştî lê nêre Azerbaycan û Tirkiye bi hev re şerê Ermenistanê dikin wisa xuya dike em dikarin wisa bibêjin ez bawer im. Belê. Birêz hûn jî dizanin ev mesele meseleyeke kevn e gelekî kevn e. Lê xelkê Qerebaxê di dema xwe de bi riya referandûmê biryara xwe dane. Çareseriyeke demkî jî hatiye dîtin, destên derveyî ketine nav meselê, yanî navçeyeke tampon ya bê leşker hatiye ragihandin. Kî ne razî ye ji vê rewşê? Dibe ku bersiva vê pirsê ji bo we hinekî zehmet be lê kîjan alî neheq e gelo ez wê bibêjim. Şimdi şöyle e, söyleyeyim ben size. E, e, Azerbaycan tezlerini savunanlar bile bugün... Yê ku piştevaniyê li Azerbaycan û nêrnêt wê dikin jî îro manşetek çêkiribûn li rojnameya Hurriyetê de ku dibêje di dema Stalîn de Qerebax ku piraniya xwe Ermenî bûne radestê Azerbaycanê kirine û Nahçivan jî ku piraniyê xwe Azerî bûne û radestê Ermenistanê kirine di dema Stalîn de wisa tê gotin. Lê yên ku herî zêde piştevaniyê li dêrînên Azerbaycanê jî dikin dibêjin. dibêjin ku piraniyê xelkê Qerebaxê Ermenî bûne. Di warê dîrokî de hatiye bicîkirin nizam hatine derxistin lê piraniyê xelkê wê navçeyê Ermenî ne. Lewra jî di warê di warê rewşa giştî de eva tiştekî girîng e pêwîst e mirov balê bikişîne ser. Lê niha piştî ku şerê Qerebaxê dest pê kir şûnda û Qerebaxiyan bûne xwedî otonomiyekê wê demê ku xwestin ku korîdorek di navbera wan de çêbibe û û ew Azerbaycanê jî ji bo kontrolkirin bo çêkirina wê korîdorê û axên Ermenistanê dagir kirin û û got dibêjin ku beşekê axê wana jî ketine destê Ermenistanê û di danûstandinan de ji behsê vana têne kirin. Ermenistan dibêjît ku eger ew korîdor çênebe wê demê Qerebax wê bi berdewamî di nav axa Azerbaycanê de bimîne û ev alozî çêdibin. Niha bi danûstandinan dikane ev pirsgirêk bine çareserkirin yan jî dikaribû bihata çareserkirin. Niha ez pisporê Qerebaxê nînim, ez rojnamevanek im niha li Tirkiyê û ez li cebhe jî nînim û min nedîtiye ya rastî. Lê lê li gorî wan analîstên ku me nêrînê wan şîrovê wan xwendine, Li vir ez dixwazim balê bikişînme ser. Niha niha îro di rojname Augustê de me gotara Thomas Sewell belav kir ku bi xwe jî rojnamevanek bû gotarek li ser nivîsandibû, di pirtûkan de jî dihate belavkirin. Bi xwe dibêje ku Azerbaycan Azerbaycan li qada navdewletî de dema ku valatiyek dît hemleya xwe encam da û Di vî warî de li dijî wê yekê derdikevit ku Ermenistanê şer dabû destpêkirin. Bi nêrîna min jî wisa ne, jixwe Ermenistan di haleteke parastinê de bû, tu sedem jî nebû ku şer bida destpêkirin wê ev yek bê mantiq jî bûaya. Lê Azerbaycanê piştî ku valatiyeke navdewletî dît ew hemle û kir û ew pêngav avêt. Lê Ermenistan jî di vê pêvajoya demdirêj a danûstandina nekaribû bi başî birêve bibe û nekarî ku bi başî wî karî encam bide. Lewra jî Lewra jî dibêjin ku diviyabû ku ev pirsgirêk di navbera Azerbaycan û Ermenistan de bata çareserkirin. Lê pirsgirêk di vir de ew e ku Tirkiye zêde zêde destwerdanê di rewşê de dike. Ji bilî şandina grûbên çekdar yên Sûriyê ji bo wê derê, em dikarin bibêjin ku çek û şêwirmendên leşkerî yên Tirkiyê dişîne wir. Danzîkyan piştrast kiriye ku Tirkiye çekdar ji Sûriyê şandine Azerbaycanê. Olmaları uluslararası diplomaside bir gelenektir, kuraldır. Tam tersine çatışmaları alevlendirici bir pozisyon benimsememeleri gerekir diye düşünüyorum. Bele. Ki bunu sadece ben düşünmüyorum, bütün dünya böyle düşünüyor. Dolayısıyla burada ateşkese varılması yönünde hakikaten ciddi güçlükler. Niha li vir hêzên hêzên cîhanî di vir de çavdêriya rewşê dikin. Belê birêz min xwest ez wê yekê ji we fêm bikim we behsa şandina çekdaran kir ji aliyê Tirkiyê ve. Piştrast kiriye ku Tirkiye çekdar ji Sûriyê şandine Azerbaycanê? Hatta mıyım ben acaba? Şu an cevap gelmiyor. Belê xuyayê dengê me nema digihîje birêz Yetvart Danzîkyan ji bajarê Stenbolê li gel me bû rêveberê giştî yê rojnameya Agosê pirsgirêkek di deng de heye. Ez ê careke din dubare bikim birêz Danzîkyan gelo piştrastkiriye Tirkiye çekdar şandine Azerbaycanê ji bo ku piştgiriya Azeriyan di vî şerî de bike? Na xuya ye dengê me nakîşe mêvan ez bawerim. Em ê hewl bidin di dema pêş de careke din wergirin birêz Yetvar Danzîkyan Rêveberê Giştî yê Rojnameya Agosê ji bajarê Stenbolê mêvanê me bû. Zor spas.